بله نهاجی زی یکسر بچمه آمده برز نوزات بینگل لگلمه بخواه لیکولر و نویسکار سالین دور و دریجن روزنامه وانیه جیدکه مثلا کردان و ناکوکین دوی درباره دج نزیک و دشوپینه دم باش برز. از خوازم یکسر ج کارودانان دست پی بکم گلو پیاما بله گلو پیاما ریبری پکی که عبدالله جلان کارودانین چاوال پیخوانین دناوار رایا گشتیا کردان ده لدورکه وکه آمده. Evet, dün Abdullah Öcalan'ın açıklamaları... Bangavazya Öcalan çebu liqada amedeci sistemek hat avakirin 65,000 kudenge dem partiye habule vak 6,000 kes lüvederi amade bu. Pişti daxuyaniye ji kesin hatta bunu vederi beşek vederi xamgin bun tişte ku heyvi dikirin neditin le az bukha az bejim ev proses ji bu hem Kurdan ji bu Türkan ve proses ke bxeyr be az bukha sad fikrim daxuyaniye ku hatiye kirin her çıkası pirzelal nebejî le usad navero ke ve de hinek ciyedi de diyar de bakudul peşte ve hinek peşveçün çebivin rojen peşte usa xuyadike bi taybet jibo demokratik buna Türkiye jibo mafen Kurdan herikem ve hinek peşketin çebivin az usa difikirim le dinav gelde usa tişteki erenize de derneket. بله برز بینگل و پیشوچونین چاوا چه ببند مثلا به دست خستنا مافین کردان ده مبست تاوج به که گوهرتنه که دستوریه مسوگر کرنا مافی کردایه ده دستورا ترکیه ده مبست تاوج وام پیشوچونان چیه گلو یکو بحث دکم لگور بانگه از وسادن الخینم پروسه نتند نابرا ترکیه و پککی دیه از وساد فکرم دناف کار ده دناف پروسه ده آمریکا هیا او احتمال از دمه یعنی اگر که کو آمریکاش دناف ده جی دگره و ده پیش روزه ده چی به جبروی که از وساد فکرم یعنی وسا هنک تشتانی شاند ده و بسی sistema fermuar ku dibêjin gav bi gav ev prose berdewam bike û saz dibînim di destûra bingehîn de hinek guhertin wê çêbibin hem pênasekirina hem welatiyê hem di perwerda zimanê dayîkê û bi giştî hefwa giştî jî derbarê wê de jî wê pêşveçûn çêbibin ez wisa difikirim di van mijaran de dîsa girêdayê rojava wê rewşek aram çêbive wisa merev dibîne niha weke Mazlûm Ebdî jî got bangewazî tenê ji bo PKK hat kirin ji ber vê yekê jî wê li ser rojava jî ew zextên hebûn wê rabin wisa difikirim herîkê yani wê civaka Kurd hinekî aram bibe gavên wisa bên avêtin ku hinek tişt proseyekê çêbike ev carekir çê nabe gav bi gav em wisa bifikirin yani niha Öcalan bangewazî kir wê PKK gavek bavêje wê dewlet gavek bavêje û wê hevdû wisa tamam bikin yani çek deynin piştî çekdanê wê dewlet gavek bavêje yani prose bi sistemekî fermuarî weke ku hevdû tamam bike dîsa ew milîtanên PKK ku beşdarî proseya sivîl bibin wê kar bê meşandin PKK tu daxuyanî nedane li hemberî banga kulwan hatiye kirin ji bo danîna çekan dibe ku nakokî li wir derkevin bidîtina we dibe ku PKK bibêje mesela ez çekan datînim lê ez xwe fesih nakim tiştên wiha dibe ku çê bibin gelo yani
fesih konusunda yani mijara fesih kirine hilweşandın az xwed fikirim ku xwe hilweşîne fesih bike lê di nav de faktora Îranê jî heye grûbên nêzîkî Îranê hene dibe ku ew grûp çekê deyînin avakirinekî nû ava bikin yan jî tiştekî din bi navekî din xwe berdewam bikin lê vê carê jî her du beş, her du bask ve di navbera wan de şerek çêbibe demên borî de bi taybetî li gelek ciyan çêbû yani grûbên cuda dema hinek berdidin hinek çekden bernadin nakokiya wan çê dibin şerê wan çê dibin lê grûbên ku çek deninin dibe ku hebin lê hejmarek zêde nebe wê grûbên ku çek naxwazin deyînin kêm in û egerek zêde girêdayê beşdarî qadepa Îranê bibin yan jî cihêdî bibin PKK li Îranê jî egerek zêde heye beşdarî Komal yan jî QDP berê li wê derê beşdar bibin yani xwelciyekî entegre bikin. Gelekî spas bi rêz Nevzat Bîngul lêkoler û nivîskar tu ji Amedê mêvanê me bû zor spas.